Em jî destxweşiyê li xelkê xwe Rojava dikin weka êrîş têne ser û sivîl jî qetil dibin. Bes hima her rixmî wêkê Tirka mesela axa xwe nadin û Tirka welatê xwe nadin em destxweşiyê li wan dikin û em jî weka jinê Şingalê weka jinê Êzidî tacê em piştgiriya xelkê xwe Rojava dikin. Mesela tiştê werê ser milê me û tiştê bikevê ser milê me em ê jê re bikin. Heta dawî jî em ê bi xelkê xwe Rojava re bin. Ji ber îşa me kişandî wan jî kişand. Ji ber me mesela fermane û zilma me dîtî wan jî dît. Ji ber wêkê em mesela em xelkê xwe Rojava em dibihînin çi îşa wan e û çi zirarê dibihînin û çend nexweşiyê dibihînin. Tiştê ji destê me bê ji xelkê me yê Rojava re em jê re hadirin e û heta dawî em xelkê xwe Rojava re ne jî. Bi rastî em destxweşiyê li wan dikin yanî mesela li van weka wê teyarê de û van nexweşiyê de her li ber xwe bidin û weka sivîl qetil jî dibin naçine mesela eskeriya wan qetil nakin teyare sivîla jî de em rastî em wêkê jî şermezar dikin ser mesela zarokên dayikên pîremêrên mesela qetil dikin bi rastî tiştekî nexweş e ji ber îş me jî ew îş kişande îşka naxweş e bi rastî çi tiştî bikevê ser milê me tiştê ji destê me werê em xelkê xwe Rojava re ne û heta heta talê jî mesela em piştevaniya xelkê xwe Rojava dikin û em sersaxiyê ji wan re dixwazin û serkeftî bin û axa xwe de. Ax axa wan e, wan jî vê ser axa xwe bin ji axa xwe nederkevin. In Tirka bên ji wan ji axa wan derînin, ji gundê wan derînin. Yekî navê te ji gundê xwe derkeve terka axa welatê xwe bidit. In ew jî li ber xwe din û şerê xwe kin. Bes kêrnayê te li medeniya bidin. In hema herna gunda wan şerê wan bikin. Ew jî xelkê gund e jî li ber xwe dit, li ber zarokê xwe dit. Navên terka axa xwe bidin û terka welatê xwe bidin. Yekî navê heman werine ser Şingal jî, Şingal jî navê dî terka ax û welatê xwe bidin. Ew jî miletê wan, ew jî berxwedaniya xwe kin, axa xwe zarok û dak û bav û xort hemî ber axa xwe din û silavê me jî ji wan re hene û em berxwedaniya wan silav kin. Na wele ev tişt yanî naxweş e û em qebûl nakin vî tiştî. Yanî wextê dayik û zarok û hemû radibine ser xwe û em û hem êd medenî jî te şehîd têxin û yanî ev tiştekî ney meqûl e, ney xweş e. Demîrê me vî tiştî qebûl nake. Yanî heta em karin û em rabine ser xwe, em ê misaada xelkê xwe yê Rojava kin û yanî tiştê ji me bê me jî re kin û em heta çipka xwînê laşê me de heye em pişta wan in. Wextê ke dayik û zarok şehîd kevin em jî radibine ser xwe em pişta wan digirin û yanî her em ê pişta wan digirin û em desta ji wan bernadin û yanî wextê ke ew me ve hatîn û wan nan û avê xwe daye me em jî yekê rabine ser xwe û bi wan ve rabin û berxwedana xelkê Rojava em silav dikin û her kes yanî axa xwe diparêze, mala xwe diparêze, zarokê xwe diparêzin. Ev tiştekî xweş e û yanî em dibînin wextê ke heta bi zarokan rabine ser xwe em jî yanî em ne wisa xelkê Şingal ne wisa bêxîret e yanî xelkê xwe yê Rojava ve ranebe û yanî me divê xelkê Şingalî çawa xelkê Rojava bi xelkê Şingalî ve rabû wextê fermanê û misaada wan kir û pîşberî wan hatin û nan û avê xwe dane xelkê Şingalê yanî xelkê Şingalê jî bil miqabil misaada wan bike û pîve rabe û heta karin yanî wextê ke teyare wan şehîd têxe û medeniya şehîd têxe me jî divê yanî em pîve rabin û misaada wan bikin û.